Dîcleya şîrîn tev xêr û bêr e. Şepal û narîn mizgîn û zêr e. Av distirîne azad û bêtirs. Pakî ji kê bike her mest û bêpirs. Ne wek dilê rîş dilê di bendê, wek bilbilê jar bi qeyd û kemendê. Carna, carna ti sûr î, ser hev difûrî, êrîşan didî dorê diborî. Carna jî kesk î wek mêrg û çîmen, ember û mîsk î beşa şûr û ken. Çiyayê Botan xwezî bi wan e, lew her guhdarê dengê te mane. Tedî vegera deh hezaran e, cenga di nava Kurd û Yunan e. Şîpa te tîj e manendê tîrî, geh tu zelal î, geh şêl û tîr î. Ne wek te serbest, bê jan û rîş im, ji tîrên kevana daîm bi êş im. Ey avê bi herk, geliyê dilîr e, da rûhim ne terk, bi derd û kulîr e. Lê raxe deştê sorgul bi heştê, em biçine geştê mêrgê Cizîrê. Çiyayên bilind berfîn makê te, nika te bigirin dûr û xakê te. Lew serfirazî gerdana bilind, birayên te ne Nîl û Ganjê Hind. Ew xemla te ne Cûdî û Gabar, tarîx û rûmet ew birc û bajar. Mahîtap dimîn va pêlên zivîn, ew birca belek kelha stî û zîn. Tu yî guhdarê çîroka Memê, te dît Cizîra hela ji xemê. Tu yî hevalê Feqê Teyran e, Seydayê Mela Fexrê Botan e. Pîran, pîran we gotin bê his û bê deng, lew mey dinoşin penga dilê şeng, esrar û razin wan nîne gazin, tîx û keman in naz û niyaz in. Lew hinde şîrîn û şox û şengî, xemla welatî bi nav û dengî, husnek çi safî eksê vedaye. Pîran we gotin, gotin wiha ye. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, temaşevanên ezîz, binerên hêja. Di bernama Dîwan û Eywan de di ekranên Qudus TV'yê de bi beşekî nû û bi mijarekî wek her gav em dîsa li hember we ne. Di vê heftê de di bernama Dîwan û Eywan de me hez kir bi helbestek ser bêriya welatî ser xerîbiyê, ser ji dûrbûna welatî em dest pê bikin. Bi navê Cizîr û Dîcle nivîskarê vî helbestî birêz cenabê Seydayê Şêx Muhammed Îrşadê Cizîrî ev helbest nivîsandiye li ser welatê xwe yî welatê xwe yî hem dewlemend û hem Rengîn Cizîra Botan hatiye nivîsandin. Seydayê Şêx Muhammed Îrşadî Cizîrî xwediyê qelema zêrîn ez dibêjim. Me hez kir ku em bi vî helwestî dest bi bernama xwe bikin. Hem behsa melayên, alimên, şêx û mutesewifên ehlê Cizîrê em bikin, Cizîra Botan û hem jî ser Ji dilê Seydayê Şêx Muhammed Îrşad dûrbûna ji dûrbûna ji welatê xwe ji Cizîra Botan. Çend helbestên, çend kelîmeyên zêrîn min hez kir ku em bibêjin. Qederê ku zimanê me zivirî, ez zanim ku me heqê vî helbestî bi xwendina xwe nedaye. Ez ez jî kêfxweş bûm, dilxweş bûm û zimanê min jî pê kêfxweş bû û muşeref bû bi xwendina helbesta Cenabê Seydayê Şêx Mihemed Irşadê Cizîrî. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan me dest bi bernama xwe kir. Wek hergav.